چونا مهرجانê. Ev derya mezin wek gumanê min kûr û perav dûr, hawîr çiyane wekû dilê min por xurt û stûr. Şevek tar û reş hemî kul û xem wek çarşefa yar, spîdî avêt wek rûyê dildar em kirin hişyar. Hebûn û jînê cîhan dagirtin wek navê lenîn, rojê şevşikand wek leşkerê sor çawa çû Berlîn. Ev stêrên geş weke ristên min belav û birist, hawîr digerin wek çavên mêrkuş şikestî û mest. Gemî xweş diçî pêla dişkênî bi xurtî û zor, tu jî jin û mêr tev dost û heval diçî ber bijor. Dilxweş û rûgeş azadî xwazin diçin mehrecan, haştî peresin mirov parêzin ji dil û ji can. Çi qas bibêjim bi zêde bi kêm, hevalên bêbext nehiştin ez bêm, bê me mehrecan derbas kirin wext.